Aleykum xwişk û birayê xoşewîstê Bisilman her cihê dinyayê ku tu lê. Her cihê dinyayê ku tu lê. Peyamekî gelek gelek giring. Xwişk û birayê xoşewî şevê Leyletul Qedrê. Xelkê li mizgewta. Tirûnê şevê, Quranê dixînê, niwêja dikin, terawîha dikin. Bes lo li ewe mişkilet gewê niye. Tiştekî zor zor ciwan e, xêrekî mezin e. Bes lûla ji dê çît bê emriya Xwedê û pêxembera dê ket. Stop. Dê çît ser fitrê xwe zekata rojiyê ser fitra rojiyê dê çît parey det. Ewe tu gewey nayê te we. Li layekî tu dixwazi xêra peyda bikey, li layekî tu bê emriya Xweda û pêxemberê dikey. Xweda dibêjî tu'me lil mesakîn. Xarinê biden. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê ferz kire ku zekata rojiyê ku ser fitre debî xarin bît. Debî birinc bît, debî sawar bît, xurma bît, keşik bin her tiştekî tu bişey bidey. Bes muhim xarin bît, bête xarin. Ve çawa tu ew hemû zehmeta xwe, rojiya xwe naxwazi temîz keyewe, naxwazi pak keyewe, rojiya te bi napakî, bi natemîzî biste pêş Xwedayê Tebareke ve Teala. Xwişk û birayê te xoşewîst. Walla dibêjî filan alimê ho got, ez dibêjim Xwedê û pêxemberê ho got. Filan zanayê ho got, ez dibêjim heta Xwedê û pêxemberê ho got. Filan şêxê ho got, ez dibêjim heta Xwedê û pêxemberê ho got. Ewane çi di qebrê te da nabin? Ku harîkariya te bikin û çi dike roja te nasene Xwedê ku roja te temîz ke te wa. Ew bê emriya Xwedê kiri e tu dê bo bê emriya Xwedayê key. Nesîhetê wana hilnegirin. Bi emrê Xwedê û pêxembera bikin. Ha ew ro mesleheta feqîrî dê tê da. Bi ma tu nanê feqîrî dê de yan Xwedê? Tu rizqê feqîrî dê de yan Xwedê? Tu li Xwedê baştir zane? Ma Xwedê li bîr kiribû ku rojekê ew ro dê mumkîn e pare baştir bî baştir nebît, bes parey bereket tê da nîye. Bi goh birayê xwe bikin. Tobe ege hingo pare de tobekî misteheq bikin, ew pare jî bila bibîte xêrekî mezin, sedeqe bo te, bo piçûkê te, bo jina te, bo mêrê te, bo dayik û bavê te. Bes çi ye? Bereketê di wê hindê de tu emrê Xweda û pêxembera cî bîne. Tu xarinê bidey li batî parey. Wa axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Peyama min bi cidî wergirin. Xwedê roj nêj rojê we qebûl ket. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.